سڵاو ئەم کاتەتان شاد، بەخێربێنەوە بۆ بەرنامەی کورد کۆنێکشنی دەنگی ئەمریکا کە لە کەناڵی ئێن ئاڕ تیشەوە پێشکەشتان دەکرێت. من هێرۆ زەنگەنە. ئەژی ساڵح دەمیجەرم. ئەم di bernameya îro de ronî didin ser gelek mijarên girîng ên Amerîka, cîhan û herêmê. Di nav de jî serdana Serokê Amerîka û xanima yekem bo malbatên qurbaniyên gulebarana Teksasê, nûçeyên dawî ji Ukraynayê, xwepêşandanê Îranê û tirsa xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji operasyoneke leşkerî ya Tirkiyê. ئەمڕۆش لە ئەمریکا ڕۆژی یادەوەرییە کە ڕۆژێکی تایبەتە لە ڕێزگرتن لەو کەسانەی لە پێناو خاک و وڵاتدا گیانیان بەخت کردووە. Serokê Amerîka Joe Biden roja Yekşemê hewl da ku malbatên bajarokê Uvalde yê Teksasê aram bike piştî gulebarana herî kujer di deh salan de li dibistaneke Amerîkayê di demekê de ku karbidestên federalî dibêjin ew vekolînan li dor bersiva hêdî ya polîsan dikin. Hêrs li ser biryara ajansên cîbecîkirina yaseyê li Uvalde zêde bûye ku derfet dabû kesê êrîşker nêzîkî demjimêrekê li nav Pola dibistanê bimîne di demekê de ku polîs di hundirê dibistanê de bûn û zarokan di pola xwe de di nav tirsê de banga alîkariyê dikir. Serok û xanima yekem Jill Biden rondikên xwe paqij kirin dema ku wan serdana dibistana seretayî ya Rab kir cihê ku kesê çekdar 19 xwendekar û du mamoste kuştin. Wan gulên spî danîn ser tabloya dibistanê. Polîs dibêje Çekdar Salvador Ramos yê 18 salî roja Sêşemê bi tivingeke nîv otomatîk AR 15 kete dibistanê piştî ku dapîra xwe kuştibû. لە پاش هێرشەکەی هەفتەی ڕابردوو لە قوتابخانەیەکی سەرەتایی شاری یۆڤاڵدی تێکساس، سەرۆک جۆ بایدن و خانمی یەکەم ڕۆژی یەکشەمە سەردانی شارەکەیان کرد تا لە نزیکەوە سەرەخۆشی لە کەسوکاری ئەو 19 قوتابی و دوو مامۆستایە بکەن کە لەو هێرشەدا کوژران. دوای ئەوەی سەرۆک بایدن سەردانی شوێنی یادەوەری قوربانیانی لەبەردەم قوتابخانەی سەرەتایی ڕاب کرد، ئەو بەشداری کرد لە مەراسیمێکی نوێژ و نزاکردن لە کڵێسای کاتۆلیکی سێکرێد هارت کە شوێنی نزاکردنی بەشێک لە خێزانەکانی قوربانیانە. لە نزیک کڵێساکە مامۆستایەک دروشمی بەرز کردبۆوە و کە لێی نووسرابوو سوپاس سەرۆک بۆ هاتنت، من مامۆستام. لەو کاتەی سەرۆک بایدن لە کڵێساکە دەرچوو و بەرەو مەراسیمێکی تایبەت دەچوو لەگەڵ خێزانەکانی قوربانیاندا، نزیکەی 100 کەس کۆببوونەوە و خۆپیشاندانیان ئەنجامدا و هاواریان دەکرد سەرۆک کارێک بکە. ئەو وەڵامی دانەوە و گوتی دەیکەین. سەردانەکەی بایدن لە کاتێکدایە لێکۆڵینەوەی زیاتر دەکرێت لەبارەی بەدەنگەوەچوونی پۆلیس بۆ ئەو کارەساتە. کاربەدەستان ڕۆژی هەینی ئاشکرایان کرد، خوێندکاران و مامۆستاکان چەند جارێک تەلەفونیان بۆ پۆلیس کردووە و پاڕاونەتەوە یارمەتیان بدەن، ئەمەش پرسیاری زیاتر دەهێنێتە ئاراوە، چونکە وەک دەگوترێت پۆلیس زوو نەگەیشتۆتە شوێنی ڕووداوەکە تا ڕێگری لە هێرشبەرەکە بکات، تا ئەو کاتەی پۆلیسێکی پاسەوانانی سنوور دواجار هێرشبەرەکەی کوشتووە. Ji bo agahiyên bêhtir derbarê serdana Serok Joe Biden û xanima yekem Jill Biden bo malbatên qurbaniyên gulebarana Teksasê niha hevkarê me Necîb Balayî ji pêş Kongresa Amerîkayê bi me re ye. Dem baş Necîb, Serok û xanima yekem peyameke çawa ragihandin? Belê Salih wek dizanî ku Serok Biden ji dema geşta xwe ya Asyayê vegeriyaye ve û gotara yekê pêşkêşkî derbarey vê bûyera kujer ku hemû gelê Amerîka pê êşiyaye. Ji wî çaxî heta niha û her wisa ji dema pêşkêşkirina gotarekê li Unîversîteya Delaware xola derçûnê li wê rê jî bal kişande ser vê bûyerê. Ji wî demî heta niha Biden bê taqet diyar dike. Yanî ji bûyerê gelek dagirtiye û xemgîn e. Her wek we jî gotî ku dema destegulê spî danîn ser gûrin yanî ber derê wê xandingeha seretayî ya Rop ya ku bûyerê lê qewimî rondik hatine xarê ji çavên wan. Ev ji vî alî ve gelê yê herêmê, gelê Teksasê anku yê Uvalde bi xwe hêris bûye ji ber netevgeriyana plesiya ya polîsan. Biden bal kişande ser. Giringiya pêngav havêtinê bo tedbîr girtin li hember van çekan divê tiştek bête kirin weke we nûçeyê xwe jî da gotî ku xelkî ji nava gel bang kirê hêvîdarîn ku hûn tiştekî bikin. Dema ku hakimê yê Teksasê Greg Abbott li gel Serok Biden bû, hind kesan bangî hakimî kir gotê şerm ji xwe bike hin de pêngavan bavêje. Ev yek ji ber çi hate gotin? Ji ber ku hakimê Teksas kesekî alîgirê yê çekan tê naskirin. Ji ber wê yekê hindekî xelkê herêmê û qurbaniyên yên xwendingeha ya seretayî ya Rob ji hakim aciz in, her wisa ji polîs jî ku tevnegeriyane heta ku Wezareta Dadê bang kiriye ku ew ê lêkolînan li dij saziyên ewlekariya herêmê bidin destpêkirin. Yanî em dizanin ku ev beşeke ji pirsgirêkeke meztir re ew jî kontrolkirina çekan li Amerîkayê ku li Kongresê ev rakêşan di van demên dawî de jî carekî din gur bûne. Her dem hebûne lê vê dawiyê carekî din gur bûne. Anha nûçeyên dawî di vê derbarê de çi ne? Ew rakêşan gihîştine çi astê? Salih axiftina ya ya geşbîn ji aliyê Senatorê yê Demokrat yê Connecticut ve hat Chris Murphy, Christopher Murphy wî got duh got dema ku bû CBS News axiftî gotî ku Derfeteke gelek giring heye niha ji bo ku em tedbîra werbigirin û dibêje ku ez gel aliyên demokrat jî axiftime û yan yên komarî jî û yên demokrat jî hemî piraniya wan li hev kirine ku em hind pêngava bavêjîn hind reforman ji derbarê yasaya çekan dabinîn. Eger eger çunebî hind xalên ku rêgiriyê dikin ji ku ev bûyere wisa bi sanahî tên encamdan bi reforman bi hind xalên yasayî yan jî bi hind tedbîr û biryarên kongresê bihête sabotekirin yan jî bi rêgirî lê li ber bihête kirin. Belê Necîb em dizanin ku ev yanî ev rêgirtinên ku demokratî behsa wê dikin pêwîstiya wan bi deh komariyan heye heta ku hejmara wan bibe 60 li sînatoyê ka karibin ku Proje biryareke wiha derbas kin. Necîb Balayî ji nav ji pêş Kongresa Amerîka tu bi me re bûyî gelek spas. ئەمڕۆ لە ئەمریکا ڕۆژی یادەوەرییە و لەم ڕۆژەدا ڕێز لەو ژن و پیاوانە دەگیرێت کە لە کاتی خزمەتکردن لە نێو ڕیزەکانی هێزە چەکدارییەکانی ئەمریکادا گیانیان لەدەستداوە. سەرۆک جۆ بایدن لەمڕۆدا سەردانی گۆڕستانی نیشتیمانی ئارلنگتن دەکات و بۆ یەکەمجار پاش دوو ساڵی پەتای کۆرۆنا نمایشی تایبەت بە ڕۆژی یادەوەری لە واشنگتن ئەنجام دەدرێت. ئاپۆرای ماتۆرسایکلەکان بەشێکی سەرەکین لە نەریتی ڕۆژی یادەوەری لە واشنگتن. ڕۆژی یەکشەممە ماتۆرسیکلسوارەکان بەناو واشنگدندا گەشتێکیان ئەنجامدا و تیایدا تیشکیان خستە سەر کێشەکانی کە سەربازە دێرینەکان لە ئەمەریکا ڕووبەڕووی دەبنەوە. مەراسیمی ساڵانەی Rolling to Remember هیوادارە بتوانێت تیشک بخاتە سەر ڕێگریکردن لە خۆکوشتنی سەربازە دێرینەکان و زیادکردنی هەوڵەکان بۆ دۆزینەوەی بەدیلگیراوان و ئەوانەی لە کاتی شەڕدا بێسەروشوێن بوون. لەم ڕۆژەدا ئەمەریکایەکان سەردانی یادگارگەکانی شەڕ و گۆڕستانەکان دەکەن و تاجەگوڵینە لەسەر گۆڕی مردووەکانیان دادەنێن. Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken roja Pêncşemê diyar kiribû çawa rêveberiya Biden nêzîkî têkiliyên bi Çînê re dibe. Wî bêjîn wekû dijwariyeke demdirêj di nav bi nav kir û got nirxên navnetewiyên di 75 salên borî de ewqas pêşketinên cîhanî domandine. وەزیری دەرەوەی ئەمریکا ئانتۆنی بلینکن دەڵێت سیاسەتی ئەمریکا بەرامبەر چین لەم سێ وشەیەدا چڕ دەبێتەوە، وەبەرهێنان، ڕیزبەندکردن و هەروەها کێبڕکێ. ئێمە وەبەرهێنان لە بنچینەکانی هێزمان لێرە لە وڵات ئەنجام دەدەین، ئەوانەی بوارەکانی پێشبڕکێمان و داهێنانمان و هەروەها دیموکراسیمان دەگرێتەوە. ئێمە ڕیزبەندی هەوڵەکانمان پێکەوە لەگەڵ تۆڕەکانی هاوپەیمانان و هاوبەشەکانمان دەکەین لە پێناو ئامانجە هاوبەشەکانماندا و مەسەلە هاوبەشەکانمان کار دەکەین، هەروەها ئەم دوو سامانە سەرەکیە ئامادە دەکەین و کێبڕکێی لەگەڵ چین پێدەکەین بۆ بەرگریکردن لە بەرژەوەندیەکانمان و هەروەها بونیادنانی تێڕوانین بۆ ئایندە. ئێمە بە متمانەوە سەروسەودا لەگەڵ ئەم ئاستەنگەدا دەکەین. ئانتۆنی بلینکن گوتی، واشنتن هەوڵی ململانێ لەگەڵ چیندا نادات و ولایەتەگرتووەکانی ئەمریکا وابەستەی بەرگریکردنە لە یاسای نێودەوڵەتی و دامەزراوەکان، ئەوانەی وەک بلینکن دەڵێت چین ویستی خۆی لێیان دوور بخاتەوە. Under President Xi. لە سایەی حوکمڕانی سەرۆکی چین ژی چینپین، پارتی کۆمۆنیستی حوکمڕانی چینی بۆتە زیاتر سەرکوتکار لە نێوخۆی وڵاتەکەدا و هەروەها لە دەرەوەی وڵاتەکەش. دەبینین کە چۆن بەیژینگ بە شێوەیەکی لێزانانە چاودێری بە کۆمەڵی نێوخۆی وڵات دەکات و ئەو تەکنۆلۆژیایی چاودێرکردنانەشی هەناردەی پتر لە 80 وڵات کردووە. هەروەها بینیمان کە چۆن چین ئیدیعاکانی نایاسایی لە بواری ئاویدا لە دەریای باشووری چین بەرەو پێش بردووە، ئەو کارەی ئاشتی و ئاسایش و ئازادی هاتوچۆی بازرگانی لاواز کردووە. هاوکاتی ئەوەی میشێل باچلێت سەرۆکی کاروباری مافەکانی مرۆڤ لە نەتەوەیەکگرتووەکان سەردانی وڵاتی چینی کرد بۆ هەڵسەنگاندنی بارودۆخی هەرێمی شینگجان واتە لەو هەرێمەی تێیدا بەیژین تۆمەتبار دەکرێت بە زیندانیکردنی بە دەیان لە نەژادی یۆگۆر، هاوکات ئەنتنی بلینکن جەختی کرد لەوەی کە ئەمریکا لە سەنگخستنەسەر بەیژین بۆ مەسەلەی مافەکانی مرۆڤ بەردەوام دەبێت. شێوازی مامەڵەکردنی چین لەگەڵ کەمینە نەژادی و ئایینیەکان لە هەرێمی شینجیانگ و لە تبت، هەروەها سەرباری چەندان گرتنەبەری ڕێکاری دیکە لەلایەن چینەوە دژی پرنسیپە بنەڕەتیەکانی پەیماننامەی نەتەوەیەکگرتووەکانە، ئەو پەیماننامەی کە بەردەوام بەیژین ئاماژەی پێدەدات، هەروەها جاڕنامەی گەردوونی مافەکانی مرۆڤ کە دەبێت هەموو وڵاتان پابەند بن پێوەی. هاوکات سەرکوتکردنی ئازادی لە هۆنگ کۆنگ لەلایەن چینەوە، پێشلکردنی بەڵێنەکانی چینە بۆ ڕادەستکردنەوەی هۆنگ کۆنگ، ئەوانەی لە پەیماننامەکەدا هاتووە و لە نەتەوەیەکگرتووەکاندا هەڵگیراوە. ڕۆژی دووشەممە سەرۆک جۆ بایدن گوتی ئەمریکا دەخوازێت هێزی لەشکری وڵات بەکار بێنێت بۆ بەرگریکردن لە تایوان، ئەو کارەی کە گۆڕانێکی بەرچاو بوو لە سیاسەتی ستراتیژییەتی ناڕوونی ئەمریکا، ئەوەی کاربەدەستانی ئەمریکا خۆیان لە بەڵێنی لەو جۆرە بەدوور راگرتبوو. وەزیری دەرەوەی ئەمریکا بلینکن گوتیشی سیاسەتی ئەمریکا هەر وەک خۆی دەمێنێتەوە و نەگۆڕە. While our policy has not changed. سیاسەتمان نەگۆڕاوە، بەڵام ئەوەی گۆڕاوە ئەوەیە کە بەیژینگ پێداگری زیاتر دەکات لەڕێی هەوڵەکانی بۆ دابڕاندنی پەیوەندییەکانی تایوان لەگەڵ وڵاتان لە سەرانسەری جیهان و هەروەها ڕێگریکردنی چین لە بەشداریکردنی تایوان لە ڕێکخراوە نێودەوڵەتییەکاندا. هاوکات بەیژینگ ڕێبازی هەتا دێت ڕوو لە زیادبوونی پەیڕەو کردووە سەبارەت بە چالاکی و ڕەفتارە بەردەوامەکانی ڕۆژانەی پەیوەست بە هەستانی فڕۆکەی چینی لە جۆری PLA لە نزیک تایوان. ئەو ڕەفتارانەی چین ئەو پەڕی مایەی خولقاندنی نائارامی و مەترسی بە هەڵە لێکدانەوە دەخولقێنێت، هەروەها هەڕەشەشن بۆ سەر ئاشتی و سەقامگیری لە بواری ئاوی گەرووی تایواندا. وەزیری دەرەوەی ئەمریکا ئاماژەی دا و گوتی، ئەمریکا نایەوێت لە چین دابڕێت، بەڵکو لە بری ئەوە ئەمریکا دەخوازێت درێژە بدات بە بازرگانی و وەبەرهێنان لەگەڵ وڵاتی چینی خاوەن دەسەڵات لە ئاسیادا بەو مەرجەی وەک دەڵێت ڕەفتارەکانی چین ڕەواییان هەبێت و هەروەها ئاسایشی نیشتیمانی ئەمریکاش نەخاتە مەترسیەوە. بەلێ هێرۆ ئەف چالاکی دبن di demekê de ku Taywanî ditirsin ku Çîn jî wekû çawa Rûsya êrîşî Ukrayna kir Çîn jî êrîşî wan bike. بەڵێ ڕاستە. لەگەڵماندا بمێننەوە بەردەوامین لەسەر بەرنامەکەمان پاش ناوبڕێکی کورت بە کۆمەڵێک هەواڵی ترەوە دێینەوە لاتان. دەنگێ ئەمریکا، چاڤکانیەکا پێباوەریا نوچە و ئاگاهیان. Bi rêya malper û platformên mîdya civakiya Dengê Amerîka, bala xwe bidin pêzanîn û nûçeyên cîhanê. سەرۆکی ئۆکرانیا ڤلۆدیمیر زێلێنسکی ڕۆژی یەکشەممە ڕایگەیاند، لەشکری وڵاتەکە بەردەوامە لە بەرگریکردن دژ بە ڕووسیا کە دەخوازن سیڤرۆدۆنتسک، شارۆچکەیەکی سەرەکی ڕۆژهەڵاتی وڵاتەکە، داگیر بکەن. لە گوتارێکی ڤیدیۆییدا زێڵێنسکی گوتی دوژمن بونیادی گرنگی شارەکەی وێران کردووە و زیانی گەیاندووە بە 90% ی باڵەخانەکان. ئەو گوتیشی ئەوەی لە تواناماندا بێت دەیکەین بۆ ڕێگریکردن لەم هێرشانە. ڕۆژێک نەبووە هەوڵمان نەدابێت بۆ دۆزینەوەی چەکی زیاتر و مۆدێرن بۆ بەرگریکردن لە خاک و خەڵکەکەمان. سوپاسی هەموو ئەوانە دەکەم کە بەرگری لە سیڤرۆدۆنتسک دەکەن و بە داگیرکەرانی نیشان دەدەن. کە ئاشتی هەری ئێمەیە. زێڵێنسکی لە یەکەمین دەرکەوتنی فەرمیدا لە دەرەوەی کیێڤ لە سەرەتای دەستپێکردنی داگیرکارییەکەی ڕووسیاوە لە ئۆکرانیا سەردانی هێزەکانی وڵاتەکەی لە بەرەکانی پێشەوەی باشووری ڕۆژهەڵاتی هەرێمی خارکیڤ کرد. پایتەختا یوکراینایê roja Yekşemê doh 1540 saliya damezrandina xwe ya fermî pîroz kir. Pîrozbahiyên roja Kîev îsal wateyeke taybet hebû ji ber ku bajar berî çend mehan ji aliyê hêzên Rûsî ve hatibû dorpêçkirin. Rûniştvan derketin parkên giştî û meydanên ku çalakiyên taybet ên salvegerê salvegera bajêr lê hatin pîrozkirin. Yekî ji wan got ku Pişûya taybet ew taybet hêvî da hemî Ukraniyan ku nîşan da ku Kîev zindî ye û tevî hewldanên Rûsya ji bo kontrolkirina wê. Welatiyan guhdarî komên muzîkê kir û beşdarî beşdarekî got her kesê li vir îro parêzvanên rastiyê ne ji bo Ukraynayê. شەمەندەفەرێکی گواستنەوەی پزیشکی کە لەلایەن ڕێکخراوێکی پزیشکی جیهانیەوە بەڕێوەدەبرێت، ڕۆژی یەکشەمە نەخۆش و بریندارەی زیاتری لە ڕۆژهەڵاتی ئۆکرانیاوە گواستەوە. سەرنشینە نەخۆش و بریندارەکان چاوەڕوانییەکی زۆریان کرد تا شەمەندەفەرەکە بگاتە وێستگەی پرۆکۆڤسک تا بیانگوازێتەوە. ئەم شەمەندەفەرە هیوایەکی ژیانە بۆ نەخۆشەکان لەو شار و شارۆچکانەی کە نزیکن لە بەرەکانی پێشەوەی جەنگ و نەخۆشخانەکان پڕن لە نەخۆش و بریندارێکی زۆر زۆری شەڕەکە و گرفتێکی زۆریان هەیە، ئەم شەمەندەفەرە لەلایەن ڕێکخراوێکی جیهانی تەندروستی پزیشکانی بێ سنوورەوە بەڕێوەدەبرێت و لە 31 ی مانگی سێوە خراوەتە گەڕ، لەو کاتەوە نزیکەی 600 کەسی گواستۆتەوە بۆ نەخۆشخانەکانی شارە پارێزراوەکانی ڕۆژاوای ئۆکرانیا. Rizgarkirina sivîlên hemî neteweyan ji herêmên şerên herî metirsîdar li Ukraynayê ew erka Rêxistina Xêrxwaziya Amerîkî Project Dynamo ye. Rêxistinê vê dawiyê Amerîkiyekî ku ji aliyê leşkerên Rûsî ve hatibû girtin rizgar kir. Raporta nûçegihana Dengê Amerîka Maria Pras agahiyên bêhtir hene. ئەو گرتە ڤیدیۆیە کرداری ڕزگارکردنی کریلیۆ ئەلێکزاندرۆڤ خەڵکی میشیگن، هاوسەری و خەسۆکەی نیشان دەدات. ئەو زیاتر لە مانگێک بوو کە لەلایەن هێزەکانی ڕووسیا لە هەریمی باشووری ئۆکراینا گیرابوو. The second I was arrested by the Russian military. لە دووی مانگی چواردا لەلایەن لەشکری ڕووسیاوە گیرام. هاتنە نێو ماڵەکەم و لەو کاتە خۆم دەشۆرد. لە دەمێکدا کەلەپچەیان کردم و لێیان دام بە توندی. بێڕێزیان بە هاوسەرەکەم کرد. بردیانم و وایان نیشان دا کە دەیانەوێت ئیعدامم بکەن. هێندەی دیکەش لێیان دام و بۆ ماوەی 36 تا 37 ڕۆژ خستمیانە بەندیخانە. هێزەکانی ڕووسیا بە ناڕەوا تۆمەتیان خستە سەر ئەلێکزاندرۆڤ کە سیخوڕە، وەک ئەندامانی پرۆژەکە دەڵێن. کاتێک ڕووسەکان هاتن، لەبەر ئەوەی وڵاتێکی ئەمریکایی بوو، بە تاوانباریان زانی. ئێستا دوای کرداری تاکتیکی ڕزگارکردن لەلایەن پرۆژەی داینامۆ، ئەلێکساندرۆف و بنەماڵەکەی ئازادن. ئەو پرۆژەیە کە لەلایەن بەشی تایبەتی گروپی چۆلکردن کە لەلایەن گەلێک سەربازی ئەمریکایەوە یارمەتی دەکرێن و بنکەکەی لە فلۆریدایە، کاردەکەن، وەک ستێرن سەربازێکی دێرینی لەشکری ئەمریکا دەڵێت. We prioritize based off the circumstance. If you're in Mariupol. بە گوێرەی دۆخەکەیە، ئەگەر لە ماریۆپۆل بیت و وەک سیخوڕ دەستگیر کرابیت، زیاتر سەرنجی پێدەدەین. ئەڵبەت زیاتر سەرنج دەدەینە چارەسەری کۆرپە و منداڵان. کۆرپەیەکی زۆر هەن کە لە ئۆکراینیاوە لەو خانمانە لەدایک بوون کە منداڵی ڕاستەقینەی خۆیان نین و هیچ ڕێگایەکیان بۆ وەرگرتنی پاسپۆرت نییە چونکە کۆرپەن و باوانیان لەگەڵیان نییە. ستێرن دەڵێت لە ماوەی زیاتر لە 60 کرداردا ئەو گرووپە چووکەیە توانیویانە زیاتر لە 700 کەسی خەڵکی وڵاتی جۆراوجۆر ڕزگار بکەن. ستێرن سەبارەت بە ئەلێکزاندرۆڤ دەڵێت زانیاریان پێگەیشتبوو کە خەریکە ڕادەستی مسکۆی بکەن کە تووشی زیاتر لە 20 ساڵ زیندان دەبوو. ئەلێکساندرۆڤ گەلێک خۆشحاڵە کە توانیویانە ڕزگاری بکەن. When I was released, oh, it was the most. کاتێک ئازاد کرام خۆشترین هەست بوو لە ژیانم، بە دیتنی بنەماڵەکەم یەکجار کەیف خۆش بووم. دەوری مانگێک بوو نەمدیبوون. بنەماڵەکەم کە زیندوون، لە سایەی برایان و تیمەکەی خۆشم زیندووم. ڕووسیا حاشا دەکات مەدەنیەکان دەکاتە ئامانج، بەڵام ستێرن دەڵێت پرۆژەی داینامۆ ئێستا سەبارەت بە ئەلێکساندرۆفی ئەشکەنجەدراو و ئازاری بنەماڵەکەی کە لەلایەن ڕووسیاوە گیرابوون لەگەڵ نەتەوەیەکگرتووەکان، دادگای نێونەتەوەیی تاوان و حکوومەتی ویلایەتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا قسە دەکات. واشنتن، بەرنامەیەکی هەفتانەیە لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە ئامادە و پێشکەش دەکرێ. من بەڵێن ساڵح هەموو ڕۆژانێکی هەینی لەگەڵ پسپۆڕاندا تاوتوێی گەرموگوڕترین بابەتی ڕۆژ دەکەین لە پەیوەندی بە سیاسەتی دەرەوەیی ئەمریکاوە. لەگەڵمان بن. نێوەندە سیاسییەکانی کورد لە ستۆکۆڵمی سوید لەو بڕوایەدان سوید ملکەچی مەرجەکانی تورکیا نابێت لە پێناو بوون بە ئەندام لە هاوپەیمانێتی ناتۆدا، هەندێکیشیان لەو بڕوایەدان ئەمە دەرفەتێکی باشە بۆ تورکیا کە پەیڕەوی ئەو جۆرە دیموکراسییە بکات کە لە سویددا هەیە. هاوکارمان دەخیل شەمۆ لە ستۆکۆڵمەوە ئەم ڕاپۆرتەی ئامادە کردووە. Digel nezelaliya encamên danûstandinên Tirkiya û Swêdê, navend û kesayetiyên Kurd li Stockholmê hevran e ku hikûmet û civaka Swêdiyan nakevne jêr barê şert û mercên Enkerê li ser Stockholm û Helsinkî dadinêtin li hember erêkirina daxwaza endametiya wan di NATO de. Mesela NATO meseleyekî Swêdî bi xwe meseleyekî ewlewî dibînin bo xwe. Eslê xwe de tu ji min bipirsî Swêdî nakevin NATOyê. NATO bi xwe hatiye vê derê. Yanî NATO bi xwe ji xwe hatiye vê derê. Amerîka hatiye vê derê. Yanî bi pêwendiyên xwe yê siyasî, bi pêwendiyên xwe yê eskerî çar medorên Swêdê endamên NATOyê ye. Yanî Skandinavya du dewletên Skandinavî endamên NATOyê ye. Swêd û Fînlandiya maye. Û şerê Ukrayna û Rûsyayê jî bû egera wê tirsê metirsiyekî mezin di nav civata Swêd de çêkir ku Swêd êdî ew dev ji wê siyaseta xwe ya bêlayan berde û aliyê NATOyê bigire yanî li cem NATOyê cî bigire. Ji ber wê yekê jî di Partiya Sosyal Demokrata van heftekî deh roj heye biryarekî wiha girtin ku ew jî êdî hikûmeta Swêd biryarekî girtin ku ew bikin bikevin nava NATOyê. Lê weke ku ji derve xuyayê ne wiha ye. Yanê temam metirsiyekî heye û ji ber wî metirsiyê yanî metirsî çi ye? Ewlekariya Swêd e. Yanî ewî difikirin û ew tehdîtên Rûsyayê Pûtîn bi xwe jî ew egerekî gelekî mezin e. Li roja Şemiyê Serokê Tirkiya Recep Tayyip Erdogan gota rojnamevanan heta ku Erdogan Serokê Tirkiya be ew nikare bêje erê ji endametiya wan welatan re ku piştevaniya tîrorê dikin. Serî netewandina dewleta Swêd li hemberê tîraniya dewleta Tirk Erdogan wê bibe zafera, wê bibe serkeftina demokrasiyê. Wê dewleta Tirk wê mecbûrî guherandinê bike. Hêviya me ew e û nîqaşê ku niha pêşî kê dikevin di nav civaka Swêd de, di çepemeniyê de, di nav kesê pêwendîdar de wê hêviyê didine me ku dewleta Swêd, hikûmeta Swêd serê xwe ji dewleta Tirk re, ji daxwazê wê yê faşîzane re serê xwe natewînê. Pêwîst e Swêd meselen ya Fînlanda nekevin bin bandora Tirkiyê û siyaseta wan, belkû ewan tesîr bikin ser Tirkiyê de ku guhertin nav Tirkiyê de bê çêkirin. Pêwîst e Tirkiye bê demokratîzekirin, ne dewletên demokratîk ku xwe wek demokratîk pênase dikin bibin wek bêjin kartek bi destê Tirkiyê ku siyaseta xwe hember hember Kurdan bimeşîne. Di xwepêşandaneke roja Şemiyê de li meydana Sergels ya nêvenda bajarê Stockholmê jimareka Kurdên piştevanên Rêveberiya Xweser û alîgirên pkk plana Serok Erdogan ji bo avakirina kampekê penaberên Sûrî di herêma Bakur û Rojhilatê Sûriya de şermezar kir. Têgihiştinek li cem wana peyda bûye ku Tirkiye dixwaze hêzên Kurdan wek terorist di nav tevaya welatên NATO de bide naskirin. Têgihişta me em yanî em ji aliyê Kurd li vir jiyan dikin ew dikin hinekî em qeleqek heye ku ev Tirkiye karibê vêna bixê weke rojeveke de ku bêjê bê wela sebebê ku em Swêd di nav NATO de qebûl nakin dibê heqê Swêd e xwe biparêzê xeterîk ser heye lê sebebê ku nakevê NATO de jî Kurd in. Yanî em dibina qurbanê vê ewê û em têne ser bazara masê û ser me bazara dikin ev hinekî em naxwazin ku Kurd di vê pirsê de bibina pirseke bazariyê. Yanî ev ev ji boy me, ji boy Swêd, ji boy pirsa demokrasî û prensîpê mafê mirova de em şaş dibînin. Swîd û Finland dibêjin ew tîrorê şermezar dikin û amade ne hevkariyê bi Enqerê re bikin. Lê şareza û navendên fermî bawer dikin ku Swîd hevbenda şerê DAIŞ'ê bû, wan hêzên Kurdan ku hevkarî di nehêlana DAIŞ'ê de kiriye wek tîrorist nadin naskirin. Dexîlê Şemo, Dengê Amerîka, Stockholm. Daxwaza Swêd û Finlanda ya endamtiya NATO'yê û rawestana Tirkiyê li dijî tevlêbûna wan hin jî mijarên rojevê ne û bîr û boçûnên ciyawaz ji aliyê wan her du welatan, Tirkiye û endamên din ê NATO'yê ve bi xwe ve girê dane. بەڵێ ساڵح دەزانین کە هاوکارمان دەخیل بۆ ئەم مەبەستە ئێستا لە سویدە لە ستۆکۆڵم بۆ ڕووماڵکردنی ئەم بابەتە. دەخیل سوپاست دەکەین کە لەگەڵمان دایت و ماندوو نەبیت. دەمەوێ بەو پرسیارە دەست پێ بکەم. دەزانین کە چۆن ئەڵێی کوردەکانی ئەوێ بەشدارییەکی زۆریان لە کایەی سیاسی ئەو وڵاتەدا هەیە. دەمەوێ بزانم ئەو کوردانەی کە لە با بڵێین لە کایە سیاسیەکەیان لەو وڵاتە لەم بارەیەوە چی ئەڵێن، ڕایان چییە لەم بارەیەوە؟ سپاس هێرۆ، هەلبەتە وەکو وەد ڕاپۆرتە بیسی ژمارەکە بۆ ناڤەندین کوردی لێرە لەگەر لە ستۆکهۆڵمی با بۆچە ناوان وەسایەک و سوید دەڤشوان بەرنادا لێ مەبەستا سەردانەمەیە ستۆکهۆڵمی ژی بڕاستی ژی دوسێ بابەت بوون دوسێ لایەن بوو لایەنێک بوو ئەو بوو کوردا ببینین یا دوێژی شارەزایên hem سویدی hem jî xelkêdî lê di dezgehên wekû bêjin êt fermî da li vê derê û ya asiyê jî endam parlemanên endama parlemanên Swêdê û ya ji hemû giringtir kesekî ji hikûmeta Swêdê ji me re paxivtin û dizanin û dibihîsin jî eva ji demê ku me pirsa NATO çê bûyî û da ew daxwaz hatî kirî li Swêdê Kes ji alî hikûmetê wî behsî nake, kes têbîniya nade, kes daxuyaniya nade. Dema ez hatîm ku min bi rêya hevalan me hewl da digel Wezareta Derve peywendiyê bikîn, digel helbet layanê dî jî her berî çend deqîqeya Wezareta Derve bersiva min da ku îro ez li benda wan bûm, dibêjin mixabin em neşên daxwaza te pesend bikîn ji bo tevpeyvînê digel peyvdarekî Wezareta Derve. Ca wek gotî peyamekî nexweş bû bo min lê dîsan Sibahî em ê li gel çend endamên perleman ji ji partiyên cuda cuda paxivîn, lê Partiya Sosyal Demokrata desthilat çi têbîniyan heta niha nade. Îtir bawerîn cuda cuda hene helbet li ser vê meselê ji layenên cuda cuda lê piranî wesa dibînin ku Swîd bi asanî dev ji wekû bêjî binemayên azadî û demokrasiyê li vir bernade beramber endametiya NATO lê dîsan jî bi hêvî ne ku welatê wan wê bikeve NATO. Baş e, dexîl berî çend rojan hinek xwepêşandan çêbûn. Ez bawer im we jî ew romal kirin û li wê derê bûn jî. Di xwepêşandan de tiştê balkêş ku wêneyên Abdullah Ocalan hatibûn hildan. Ev jî bihaneya Tirkiyê ye ku dibêje vaye ev welatana piştgiriya terorê dikin. Yanî di vê derbarê de ev çiqas helwesta Swêdiyan em bêjin lawaz dike li beramber Tirkiyê. Helbet ev e pirseke hat behskirin ji gelek aliyan ve û xelkê jî ew tişte dît yanî gelek xelkê ku di xwepêşandana de bûn em di gel wan axivîn ne gelek ji wan belkû hinek ji wan e ne razî bûn gotî em hez nakin wêneyên rêbera bêne bilindkirin lê dîsan jî ew hatibûn ji bo piştevanîkirina Kurdên Bakur û Rojavayê Sûriya ku Tirkiye niyazek heye kempekî li wir ava bike. Ew yek ya duwê jî bo mesela hindê bû ku wekû dijatiya helwestê Tirkiye di mesela endametiya Swîdê di NATO de ji bo yekê bûn. Ya pirsa tu dibêjî rast e bo nimûne piştî wan xwepêşandana çend kesan ew tişt nivîsandiye ku dibêjin ew kesên ku ev xwepêşandan pêk înayî şaş bûn tiviya wesa nekin çiku ew ê bibe biyanoyek yan behaneyek di destê Tirkiya da û wê Swîdiyan bi xwe tengav bike di dana demekî de ku hêşta berdewam li ser danûstandinan renge gerekediya danûstandina li nêzîk bê kirin li ser meselan û daxwaza Tirkiya yekê jî ew e ku wan xelkên ku endamên PKK ne yan derxin yan jî bidine dest ku li Sûriyê dimînin. Rast e tu dibêjî ev xelkê behs kir yanî û bi gelek kesa jî nexweş bûye ew ew mesela bilindkirina wêneyên serokê zîndankiriyê PKK. بەڵێ دەخیل دەزانین کۆمەڵێک بابەتی ترت بەدەستەوەیە کە لە ڕۆژانی داهاتوودا کاری لەسەر بکەی، دەکرێ پێمان بڵێی پلانەکانت چییە؟. Bi Xwedê hêro min me jimareka babete behs kiriye. Ew ên hewl dem ez behs kim. Yek jî civaka Kurda li vê derê kanê çendê çalaka û ji ber çî civaka Kurda li Swîdê çalaktir e ji her cihekî dî berawird digel welatê dî ku renge jimara Kurdan gelek bin lê Swîdê gelek. Ew yek ya duwê gelek xortê Kurda diketine cihê biryarê de li Swîdê. Li ser astê hikûmetên xwecihî û li ser astê perlemanê dewletê û li ser astê wekû bîrin peywendiya bi hikûmetê re û navendên roşenbîrî û civakî û siyasî yên Kurda gelkê bihêz in. Ev jî ew layeneke ez ê dikim. Layenê duwê çawa xortên Kurdan li vir li Swîdê ketine di civakê de, xwe guncandine di civakê de û kanê tirs li ser nasnama wekû bêjin nifşê sêyê Kurdan li vir heye yan na ew babeteke ya dî jî helbeta baweriya Swîdiyan bizanîn li ser mesela NATO baweriya hikûmetê jî bi taybetî û endam parlemana ku heta niha jî wekû dibêjin devê xwe girtine û behsê vê meselê nakin. Belê dexîl her çendî em zanin Swêd welatekî sar e jî ez bawer dikim niha keş û hewa we ne gelekî sar e ji li pişta te diyar dibe wekû keş û hewaya buharê ye wekû wekû vê derê Amerîka ye xwe biparêzin. Her çende birwa nakem wekû êre ji gerim bê dê êsta. Belê dexîlê Şembo tu ji Swêdê bi me re wî gelek spas. Hêşta serma maye û em niha li Zor spas bûa, zor spas bûa. Spas Dexîl. دەنگی ئەمەریکا، سەرچاوەی متمانە پێکراوی هەواڵ و زانیاری. لە ماڵپەڕ و تۆڕە کۆمەڵایەتیەکانی دەنگی ئەمەریکاوە ئاگاداری هەواڵ و گۆڕانکارییەکانی جیهان بە. بەپێی ئەو گرتە ڤیدیۆیانەی کە ڕۆژی دووشەممە شیکارییان بۆ کراوە، خۆپیشاندەرانی ناڕازی لە ڕووخانی باڵەخانەیەک لە باشووری ڕۆژئاوای ئێران کە بووە هۆی کوژرانی لانی کەم 31 کەس، تووڕەییەکی زۆر نیشان دەدەن لە دژی شاندێکی ڕێبەری باڵای وڵاتەکە ئایەتوڵڵا عەلی خامەنەیی و پۆلیسی دژە ئاژاوەش گازی فرمێشکڕژێن دژ بە خۆپیشاندەران بەکاردەهێنێت. خۆپیشاندەران ڕاستەوخۆ ناڕەزایی لەمەڕ وەڵامەکانی حکوومەتی ئێران بۆ ئەو کارەساتە دەردەبڕن کە هەفتەیەک لەمەوبەر ڕوویدا، ئەمەش لە کاتێکدایە فشارەکان زۆر بوون لەسەر کۆماری ئیسلامی بەهۆی بەرزبوونەوەی نرخی خۆراک و خراپتربوونی باری ئابووری وڵاتەکە لە هاوکاتی هەوڵەکان بۆ گەڕانەوە بۆ ناو ڕێککەوتنی ئەتۆمی لەگەڵ زلهێزانی جیهاندا. هەر سەبارەت بە خۆپیشاندانە ناڕەزایەکانی ئێران دەچینە لای هاوکارمان بەفراو نوری. بەفراوم کاتت باش ماندوو نەبیت. دەزانین ماوەیەکە خۆپیشاندانی ناڕەزایی لە ئێران سپاس دەزانین ماوەیەکە خۆپیشاندانی ناڕەزایی لە ئێران سەری هەڵداوە دژ بە گرانی و هەروەها باری خراپی ئابووری خەڵکی، بەڵام لە پاش ڕووخانی باڵەخانەیەک لە ئابادان ئێستا زیاتر بووە ئەو خۆپیشاندانانە، ئایا ئەم خۆپیشاندانانە هیچ جیاوازییەکی لەگەڵ ئەوانی پێشووترا هەیە؟ هێرۆ، ڕاستیەکەی خۆپیشاندانەکانی ئێران زیاتر لەوەی کە با بڵێین جیاوازیان هەبێ خاڵی هاوبەشیان زۆرە، تەنیا با بڵێم خاڵی جیاوازیەکەیان ڕەنگە ئەوە بێ بیانوو و سەرچاوەی دەستپێکردنی ئەم خۆپیشاندانانەیە. وەک تۆش ئاماژەت پێکرد خۆپیشاندانەکانی ئەم دواییە کە بەهۆی ڕووخانی باڵاخانەی مترۆپۆل لە شاری ئابادانەوە سەریهەڵداوە، دووشەمەی ڕابردوو ئەو باڵاخانەیە ڕووخا و بەو هۆیشەوە هەتاوەکو ئیستا تەرمی 31 کەس دۆزراوەتەوە، یانی مردنی 31 کەس پشتڕاست کراوەتەوە و کۆمەڵێکیش تا ئیستا بێسەروشوێنن بەهۆی لە ژێر با بڵێین پاشماوەی باڵاخانەکە هێشتا ماونەتەوە و نەدۆزراونەتەوە. ڕەنگە خاڵی تەنیا خاڵێک جیاواز بەڕای من یانی ئەوە بووبێ یا وەکو میدیاکانیش هەروەها باسی دەکەن ئەوەیە کە هەندێک لە عەشیرە با بڵێین عەرەبەکانی ئەو ناوچانەی خوزستان هاتوونەتە ناو بەشدارن لە خۆپیشاندانەکان. و ئەمەش ئاماژەیەکە بۆ دەسەڵاتدارانی کۆماری ئیسلامی بۆ ئەوەی کوشتارەکانی با بڵێین ئابانی 98 کە ناسراوە بە ئابانی 98 یان کوشتنەکانی 2000 ساڵی 2019 مانگی 11 ساڵی 2019 کە لە ماهشەر کە پێی دەڵێن نەیزاری کوشتاری نەیزاری ماهشەر ماهشەر شارێکە نزیکی شاری ئابادانە، لەوێ لە ساڵی 2011، 2019 دای لبنەکەم 2019. خۆپیشاندانەکان کە دەستیان پێکرد کۆمەڵێکی یانی خەڵکێکی زۆر لەوێ دەستڕێژی گلولەیان لێکرا و بەهۆی خۆپیشاندانەکانەوە کوژران. ڕەنگە بەشداریکردنی ئەم ئەشیرانە ئەو پەیامە بگەیەنێ کە بەڵێ جارێکی تر ئەو کوشتنانە دووبارە نەبێتەوە. بەڵام خاڵی هاوبەشەکەیان وەک وتم زۆرە بە نسبەتی خۆپیشاندانەکانی ڕابردووەوە، دروشمەکان یەکێکن، دژی دەسەڵاتدارانی کۆماری ئیسلامین، داوای باشترکردنی دۆخەکە دەکەن، پێشتر هەڵبەت داوای باشترکردنی دۆخیان نەکرد، ڕەنگە جیاوازیەکی تری ئەوە ئەم خۆپیشاندانانە ئەوە بێ کە پێشتر ئەگەر داوای باشترکردنی دۆخەکەیان ئەکرد، ئیستا لە بنەڕەتەوە داوای ڕەتکردنەوەی حکوومەتەکەن، داوای گۆڕانێکی بنەڕەتی دەسەڵاتی کۆماری ئیسلامی دەکەن لە ئەم خۆپیشاندانەدا. بەڵێ بەفراو دەزانین یانی باری ئابووری ئێران لە پاش با بڵێین کشانەوەی ئەمریکا لە لە ڕێککەوتنەکەی ڕێککەوتنە ئەتۆمیەکەی ساڵی 2015 و هەروەها سەپاندنەوەی ئەو پەڕی فشارەکان بەسەر ئێراندا جارێکی تر خراپتر بۆتەوە و لە ئێستاشدا یانی ماوەیەک پێش ئێستاش هەر گفتوگۆ بەردەوام بوو بۆ گەڕانەوەی ئێران بۆ ناو ڕێککەوتنە ئەتۆمیەکە دەتوانی پێمان بڵێی زانیاری نوێ لەسەر ئەو بابەتە چییە؟ زانیاریە نوێکان ئەوە بوو کە وەک دەزانی خۆشت دەزانی لە با بڵێین گفتوگۆکانی گفتوگۆک ناوکیەکان لە دواین قۆناغی خۆیە لە دوای ئەوەی کە کۆماری ئیسلامی ئێران داوای دەرهێنانی سوپای پاسدارانی ئێرانێکی لە لیستی تێرۆری ئەمریکا هەت لەو کاتەوە تاوەکو ئیستا ڕاوەستاوە و ماوەیەک پێش ئستا میدیاکان ڕایانگەیاند کە بەڕێوبەرایەتی بایدن بە فەرمی ڕایگەیاندووە کە بە هیچ شێوەیەک با بڵێین کۆماری ئیسلامی لە لیستی تێرۆردا دەرناهێنێ مەگەر ئەوەی کە وەک وەزیری دەرەوەی ئەمریکا ڕایگەیاند مەگەر ئەوەی کە ئەمریکا ئێران هەندێک خاڵ بدا بە ئەمریکا و ئەویش ئەو خاڵانە هێشتا ڕوون نییە کە مەبەستیان لەو خاڵانە چییە. ڕەنگە یەکێک لەو خاڵانە ئەوە بێ با بڵێین ئێران چی دیکە لە ڕێگای هێزەکانی سەر بە خۆیەوە ئاژاوە لە ناوچەکەدا دروست نەکات و ئاژاوەکان ڕابگرێت. بەڵام وەک ڕۆبرت ماڵی لە هەفتەیەک پێش ئێستا لە کۆنگرێس باسی کرد با بڵێین داهاتووی ئەو ڕێکەوتنە زۆر گەش نییە و باوەڕ ناکەن کە بگاتە ئەنجام. لەگەڵ ئەوەشا بەڕێوبەرایەتی ئەمریکا هێشتا سوورە لەسەر ئەوەی کە ڕێکەوتنی ناوکی باشترین ڕێکارە بۆ گەیشتن بە با بڵێین بۆ بە بەرگرتن ڕێگریکردن لە دەستڕاگەیشتنی کۆماری ئیسلامی بە با بڵێین پرسی ناوکی و چەکی ناوکی بەڵام هێشتاش با بڵێین بە ڕوونی شتێک لە ئارادا نییە کە داهاتووی ئەو ڕێکەوتنە بەرەو کوێ دەڕوات. بەڵێ هاوکارمان بەفراو نوریمان لەگەڵدا بوو زۆر سوپاست دەکەین بەفراو. زایەڵی داهێنان بەرنامەیەکی فەرهەنگی و هونەری بەشی کوردی دەنگی ئەمریکایە. من ئاسۆ جەبار لە واشنتن دی سیەوە هەر دوو هەفتە جارێک دەبمە میوانی ماڵەکانتان. لەگەڵمان بن. Piştî gefên Tirkiyên operasyoneke leşkerî çalakiyên bazarên herêmên Kurdî li Sûriyê lawaz bûne lê tevî sistbûna tevgera kirîn û firotinê jî aramiyek heye û welatî hêvî dikin ku hêzên navnetewî dê herêmê biparêzin. Peyamnêrê me li Qamişlo agahiyên bêhtir hene. Gefên destpêkirina operasyoneke leşkerî ji aliyê Tirkiyê ve li ser herêmên Kurdên Sûriyê bandor li ser tevgera bazaran li bakur rojhilatê Sûriyê dike. Bazirganê Caw Hecî Silêmanê Kerê ji dengê Emerîka re dibêje ku gefên Tirkiyê sedemeke sereke ye ji lawazbûna tevgera kirîn û firotinê di nava bazarê de. Ev gefê Tirkî li ser Rojava gelekî tesira wê ne li kirîn û firotinê çêbûwe. Elem ketina hevdû de. Ew dibê were ka zê nanê xwe bide birênim, ev ê dibê zê were zê perê xwe hazir kim, bazdim pê, zê xwe bi meîşet bikim. Yanî gelek tesîr elemê bûwe. Mûsim û baran û pez a di duwa gefê Tirkî li ser me. Ji ber wilo tu dibînê sûk vala ne. Kes nakirê. Li aliyekî din welatî hêvî dikin ku hêzên navxweyî aramiya deverê û mafê xelkê biparêzin. Seyîd Ebdulxaliq Xelîl ku yek ji welatiyên bajarê Qamişlo ye bang li welatên cîhanê kir û bi taybetî Emerîka ku xwedî li gelê herêmê derkeve. Hêvî ke me ji dewletê alemê tevî heye û serokatiya wana Emerîka îro ew xwe didê pêş. Em dixwazin çavê rehmê li vî miletê perîşan binêrin û hinekî heqekî ebsetil hiqûq, hiqûqil însaniye ji ware pêk bînin. Her wiha Kurdên deverê bawer dikin ku pêwîstiya deverê bi geşepêdaneke aborî heye da ku aramî li deverê pêk were. Welatiyên bi navê Nasir Silêman ji Dengê Emerîka re dibêje eger kompaniyên biyanî li deverê veberhênanê bikin dê rewşa aborî baş bibe û aramî cî bibe lê gefên Tirkî rê li ber aramiyê digire. Got pişta me bê girtin ji ba dewletê ecnebî pişta me bigirin û ev û ev dewletê ecnebî mesaneyê xwe têxin vir de û tiştê xwe têxin vir de wê piçkî fêde li me bibe bi rastî fêde wê li me bibe xweştir bibe înşallah ev sala bê ji me xweştir be û çêtir be. Hêjaya bibîrxistinê ye ku roja Duşemma borî 23 Gulanê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan gefa operasyoneke leşkerî nû li herêmên Kurdên Sûriyê xwar û ev yek gelek karvedan li ser asta herêmî û xwecehî û navdewletî bi xwe re anî. Tevî ku daxuyaniyên aliyên navdewletî li dijî pêkanîna operasyonê ne lê xelkên deverê di nava wê metirsiyê de ne ku ew operasyon pêk were. Li gorî xelkên Qamişlo encama çi operasyoneke Tirkiyê li deverê dê bibe sedema têkbirina aramî û ewlehiyê ku ji berbûna bi sedhezaran ji niştecihên vê deverê. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo. Metirsiya destpêkirina Tirkiyê operasyoneke nû ya leşkerî li Bakur û Bakurê Rojhilatê Sûriyê hîn jî li nav xelkê wan herêman li dar e û derbiderên Efrînê li herêma Şehbayê ya Bakurê Helebê nizanin wê çarenûsa wan çi be eger ev operasyon dest pê bike. Ji bo agahiyên bêhtir li dor vê mijarê niha peyamnêra me Newroz Reşo ji bi riya Skype ji Bakurê Sûriyê bi me re ye. Dem baş Newroz, tirsa xelkê herêmê bi giştî û bi taybetî yê derbiderên Şehbayê bêhtir ji çi ye? Belê kekê Salih ji xwe derbiderên Efrînî li vê derê ev bêtirî çar sal û çend heyv in li gelek kampan û di rewşeke zehmet de yên gundewarên herêma Şehbayê ku ji gundewarê Bakurê Helebê ye lê dimînin. Daxwaza û tirsa wan ya sereke ew e ku eger heye heger ev gefên Tirkiye carek din pêk hatin ew bibin beremberî derbiderbûnekî nû ji ku xwesteka wa tersî xwesteka wa ya ku vegere Ew li vê derê dimînin, di hundir kampan de rewşa zehmet derbas dikin, rewşekî aborî zehmet, rewşekî jiyanî, hewayî zehmet, bi umîdekî ku li dijberî ku li hember wan derbiderbûnekî nû rû bide, di encama gefên herî dawî yên ser herêmê, ew li bendewar in ku vegereke bi ewle, vegereke bi bi demeke nêz de ji bo cih û warên wan pêk were. Metirsiya ku Ev gef pêk were û rê li ber koçberiyeke dû vebe ji bo xelkên Efrînî yên ku niha li vê derê derbeder in. Ne tenê ji bo xelkê derbeder yên Efrînê li vir in, her wiha ji bo xelkên herêma Şehba tê ser ziman. Em wekû ku di nav wan de ne her rû bi wan re didin û distînin, ev yek her li ser ziman e. Weke nişteciyên herêma Şehbayê ku gundên di encama rizgarkirina beriya vê bi çend salan pêk hatiye niha li vir jiyan dikin, ew jî dibin li gel derbiderên Efrînî metirsiyek heye ku heger ev gef hatin û rast hatin wê demê derî li ber derbiderbûnekê vebe. Lê bi rastî daxwaza ku niha Newroz bibûre ez axaftina te dibirim bi rastî jî mixabin yanî xelk di demekê de hêvî dike ku vegere ew cihê wan î derbideriyê jî ji wan re namîne wê dest bi koçberiyeke di bikin. Wê demê ew koçberiya din a ku tu behs dikî eger ev êrîş bibe wê ber bi ku ve bê bêhtir bi aliyê Helebê ve yan bi aliyekî din ve bê? Jixwe ev yek ji metirsiyên ku derbider her tînin ziman. Ew mandina wan î ku çend kîlometran tenê dûrî herêma Efrînê ye û her wiha di hundir herêma Şehba de ye, mandina wan bi umîda ku wekî min aniye ziman vegerin. Lê eger ku hat ev gef hat ji bo wan wê zehmetiyeke jiyanî ya bêtir bê beremberî wan. Ji ber ku niha tu herêmên ku xwe bidinê wan yan jî em bêjin berê xwe bidinê piştî ku heger ev gefên dewleta Tirkiyê hat li beremberî wan tune ye. Herêmên ku ne hemû di bin serweriyên hêzên Kurdî de ne. Heger ku em bêjin. Ev gef pêk hatin, derbederbûnekî nû li herêmê rû da, ew ê bi neçarî careke din rastî gefên ku li ser jiyana wan werin ji ber ku deverên ku berê xwe bidin di bin serweriya hêzên cuda de ne. Em dizanin gundewarê Helebê cihê mandina derbederên Efrînî li derdorê wê hêzên hikûmeta Sûrî hene, her wekî din hêzên Rûsî hene, her li kêlek wan jî hêzên Îranî bi cih dibin. Heger ku ev gef pêk hatin û carekî din mecbûrî derbederbûnekê bibin, jiyana wan ne tenê di encama êrîşên ku rû bidin her wekî din topbarana ku heya niha rojane berdewam dike li herêmên wan tenê metirsiya jiyana xwe ku jiyana xwe dest bidin. Baş e Newroz yanî berî wê jî berî ragihandina vê operasyonê jî Tirkiye dest bi gotibû ragihandibû ku wan dest bi projeyeke vegerandina penaberên Sûrî kiribû behsa milyonek penaber dikin û renge ew herêm yek ji wan navçeyên 13 navçeyên ku Tirkiye plan dike xelkê li wê derê bi cih bike. Wê demê bandora wê yekê wê li ser xelkê wê herêmê çi be? Yanî xelk di vê derbarê de behsa çi dikin eger tu bi kurtî bersivan bidî? Belê, tevî ku em di çalakiyên xwepêşandanên derbideran de jî dibînin, di raportên ku em ji bo Dengê Amerîka de jî hazir dikin, helwestê derbidera diyar e. Ew metirsiya ku guhertina demografî li herêma wan bi cih were, yekem tiştê ku tînin ser ziman di hundir axaftinên xwe li gel me her wekî din xwepêşandanên ku bi xwe li vê deverê dar dixin. Herî dawî xwepêşandana li beremberî bargeheke Rûsî ku li devera Wehşiyê ya herêma Şehba derbideran ev metirsiya xwe ku pêkaniya ev projeya vegerandina Sûriyên ku ji deverên dîtir in ne ji herêma Efrînê ne ji bo cihên warên wan pêlan û riya vekirina li beremberî guhertina demografiya herêma wan vedike. Ev yeka han jî xeterî û rêgirtina li beremberî mafekî xwezayî ya peneberên Efrînî jî dibînin û li beremberî ew kesên Sûrî yên ku ji deverên dîtir werin li şûna wan werin bi cih kirin. Ev xeterî ku heger hat û pêk hat, umîda wan ya vegerê bêguman qels dibe û di wê gefê de ne ku herêma xwe di rewşeke guhertinê de bibînin û nikaribin vegerin ji ber ku kelem û rêk Xala te zelal bû Newroz ez dawa lêborînê dikim dema me kêm e Newroz Reşo peyamnêra me ji Bakurê Sûriyê tu me re bûyî gelek spas ji bo dema te. بەهۆی ئەو ڕێوشوێنە گومرکیانەی کە حکومەتی هەرێم لە دەروازە سنووریەکان گرتوینێتێ بەر، جوڵەی بازرگانی لە بەشێک لە دەروازەکان بە تەواوەتی کەمی کردووە، بە تایبەتی لە دەروازەی سنووری پەروێزخان. تا دێت جموجوڵی بازرگانی لە دەروازەی نێودەوڵەتی پەرێزخان کەم دەکات. بەرپرسانی دەروازەکەش هۆکاری کەمبوونەوەی جموجوڵی بازرگانی بۆ ڕێوشوێنە یاساییەکان و ڕۆیشتنی بارهەڵگرەکان بۆ دەروازەکانی خوارووی عێراق دەگێڕنەوە. هۆکاری کەمکردنەوەی ئەوەی تانێ ڕسوماتی گومرکی بۆ مەوادی ئەوانەی کە سەوزە و میوەن لەبەر حمایەی مونتج یان بەرهەمی ناوخۆ گران کراوە. لە حکومەتی لە مەرزەکانی تری عێراق ئەوانەی خواروو ناوڕاستی عێراقا ئاسانکاری بۆ بازرگانەکان ئەکرێت بە دیوێکی ترە هاوکاری بازرگانەکان زۆر ئەکرێت یان هەندێک مەواد هەیە لە نزیکەی 220 مادەیە حکومەتی عێراق ئەفای بۆ کراوە هەر هەمووی بەبێ گومرگ داخڵە بێت ئەمەش یەکێکە لە هۆکارەکان. داهاتی دەروازەکە بەراورد بە پێش مانگی ڕەمەزان بە تەواوەتی کەمی کردووە. ئەو بازرگان و شۆفێرانەش لە دەروازەکەش کار دەکەن، هۆکاری ڕۆیشتنی بارهەڵگرەکان بۆ دەروازەکانی خوارووی عێراق بۆ ئەو ڕێوشوێنە گومرکیانە دەگێڕنەوە کە لە هەرێم گیراونەتە بەر و لە عێراق چاوپۆشیان تێدا دەکرێت. وەکو مەرزی نێودەوڵەتی پەرێزخان لەلایەن بارەوە هیچ بارێکی تیا نەماوە بە بۆنەی هەندێ ڕسوماتۆ کە لێمانە سەن و بە بۆنەی هەندێ شتۆ کە زیاوی کردا هەمووی لە مەنزەرێ و مەنەلیوە بارەکانمان هەر هەمووی دەرەچێ بە بۆنەی ئەوەشوە نە ئیشمان ماوە نە کارمان ماوە ئەم مەرزە 2700 و تەقریبەن 30 سایەق لەسەرێتی هەمووی نانبڕاو کراوە. بەرپرسانی دەروازەی پەروەزخان لایەنە پەیوەندیدارەکانی حکوومەتی هەرێمیان لە کەمبوونەوەی جووڵەی بازرگانی لە دەروازەکە ئاگادار کردووەتەوە. لەگەڵ نووسراومان کردووە بۆ لایەنە مەعنییەکان، لەگەڵ بازرگانەکانە کۆبوونەوەمان کرد، ئێستا دوایەوە کۆبوونەوەی تریشمان ئەبێت لەگەڵ بنکەکان و لەگەڵ لایەنی پایە بۆ ئەوەی بتوانین هیچ نەبێت ئەو بازرگانە دووبارە ئاڵوگۆڕی بازرگانی یان حەجمی بازرگانی لەم دەروازە زیاد بکەینەوە. شۆفێرەکانیش جەخت لەسەر ئەوە دەکەنەوە، گەر حکوومەتی هەرێم پێداچوونەوە بە ڕێوشوێنە گومرکیەکان بکات، جارێکی تر جووڵە بۆ دەروازەی پەروێزخان دەگەڕێتەوە. سەتاسەد بە تەئکیدی بارەگان هەر هەمووی دێتەوە ئەم ڕسوماتانە کەمو بکرێ و حکومەتی هەرێمی کوردستان بێتە دەم داواکاری ئەم شۆفێرێر و ئەم مەرزێلە هەم ئەم مەرزێلە بەروبوومی ناوخۆی هەیە خۆ بۆ گیرفانی سایەقەکان ناچێ بەڵێ سایەق ئیستفادەی لێکا بەس وەکو شۆفێر ئیستفادەی ئەوە تا ئەیگوازێتەوە نەیەتە داواکاری و ئەم مەرزە هەتا بێ بۆ فەشەل بوون ئەڕوا. ئەو بازرگان و شۆفێرانەی لە دەروازەکانی هەرێم بە گشتی کار دەکەن، نیگەرانن لەو کۆمپانیانەی کە لە دەروازەکانن و بە ناوی جیاجیاوە پارەیان لێ وەردەگرن. دڵشاد ئەنوەر، دەنگی ئەمەریکا، پەروێزخان. بینەر هێژا بە ڤێ راپۆرتێ کورد کۆنێکشن بە داوی تێ تا جارەکە دن هەر شاد و بەختەوەر بن. کاتێکی خۆش.